Birader Musîkî ye, mîvanekî Kurdistanî yê naskirî ye. Berî biçim bi xêratina wî bikim tiştekî birader tînim bîra we û bîra xwe. Carekê birader ez xapandim, çawa ez xapandim? Dizanê ez xwarina şamborekan hez dikim. Li cem me li Kobanê jê re dibêjin semsek, li bakur jê re dibêjin şamborek. Got dil bi xwîn xwe bigihîne. Me li Holanda li mal şamborek çêkirine. Ez wê demê li Bonê li Almanyê bûm. Min lê xist zivistan bû çûm heta Arnheim çûm ew li Arnheim dimîne. Ez çûm gihîştime mal got wella qisûrê efû bike ne şamborek in me borekê penêr çêkirine. Heta niha ji bîra min naçe carekê min nivîsekî jî li ser nivîsand. Birader bi xêr hatî berê. Xêrdar be gelek spas. Gelekî kêfxweş bûm. Ser efiyet bi şamborek. Şamborekên sexte bûn yanî. Lê gelekî ciwan cil û bergên ciwan jî te xwe kirine. Ala Kurdistanê jî te tembûr jî aniye. Ez wê rojê çûbûm Bîranîna rojbûna Nemir Barzanî li Barzan. Belê. Wê derê zilamekî da min ji bo gol xwe kir û got hew ji xwe bike. Bejna te.